illallah. Serpêhatiya Seydayê Mela Ebdullah. La ilahe illallah. Bi alîkariya navê Xwedayê mezin em dest bi serpêhatiya Seydayê Mela Ebdullah û feqiyê wî dikin. Di sala 1988 de li alî hêla bajarê cîhanê bi navê Mela Ebdullah melakî navdayî hebû. Di dersxana xwe de dersa gelek xwendevana dida. Di nav xwendevanê wî de bi navê Feqî Ebdullah xwendevanekî jêhatî hebû. Bi xwendin û zanebûna xwe gelek ji hevalê zemanê xwe zêde bû. Ji ber ku zana û fehmkirox bû, meyla Seyda gelek li ser wî hebû. Wisa ketibû çavê Seyda, heta ji bo xebata dinya xwe jî şêwr û mişêwrê xwe bi Feqî Ebdullah dikir. Pir cara ew û Seyda bi hev re diçûne nava bajêr ji bona dan û stendina tiştê mala Seyda. Û pir cara ew û Seyda bi hev re diman û bi hev re sohbet dikirin. Îcar Feqî Ebdullah di ilmê rêzê de ger çiqas meşhûr bibû jî lê belê hayê wî ji hedîs û tefsîrê, şerîet û tarîxa îslamê tune bû. Ji ber vî qasî rojekî Seyda ji Feqî re wiha got. Feqî Ebdullah. Lebê Seyda. Law te îlmê xwe yê rêzê gelek pêş da biriye, belê haya te ji îlmê dinê tune ye. Ji ber vê yekê divê ji me re Ku em dersekî ji hedîsê, yek ji siyerê û yek ji şerîeta Resûlê Xweda bixweynin. Seyda dizane. Kêfa Feqî Ebdullah zaf hat ji vê teklîfa Seyda re. Îdî ji wê rojê û pê de dest bi xwendina hedîs û siyer û tefsîrê kirin. Ka em jî guhdarî bikin li dersa Seydayê Mela Ebdullah û feqiyê wî. Ev tefsîr e law. Belê Seyda. Eûzû bîllahî mineşşeytanîrrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Ellezîne amenû we hacerû. Ewan kesê ku îman anîne û hicret kirine. Belê Seyda. Yanî terka welatê xwe, ehlê mala xwe û bax û bûstanê xwe kirine ji bo emrê Xweda. Belê. We cahedû fî sebîlîllahî bi emwalihim we enfusihim. Û bi malê xwe, bi canê xwe di rêya Xweda de cîhad kirine. Yanî ji hakimiyeta dînê Xweda re şixulîne. E'zemu dereceten indallah, Li ba Xweda Ezze we Celle dereca wan û merteba wan mestir e ji a her kesî. We ulaîke humul faîzûn. Û ê ku di dinya û axîretê de ji ezabê Xweda xelas bibin dîsa ew in. Yubeşîruhum Rabbuhum, Rebbê wan mizgîn dide wan, bî rehmetîn mînhu we ridwanîn we cennatîn lehum. Bi rehmetekî ji teref xwe ve û bi razîbûnekî û bi hinek cennetna ji wan re. Fîha neîmun muqîm. Ku di wan de nîmetê ebedî ku xelas nabin hene. Yanî Xweda Ezze we Celle mizgîn dide wan ku wê rehma xwe li wan bike, wan ji agir muhafize bike û ji wan razî bibe, wan têxe wan cennetê ku di wan de nîmetê ebedî hene. Belê Seyda. Feqiyê delal ev dersa me a hedîsê ye. Belê Seyda. An Ebî Seîdînîl Xudrîyî radîyallahu anh. Ev hedîsa han ji Ebû Seîdê Xudrî hatiye rîwayetkirin Xweda jê razî be. Belê Seyda. Qale semi'tu Resûlallahî sallallahu aleyhî we selleme. Ebû Seîdê Xudrî Xweda jê razî be gotiye min ji Resûlê Xweda bihîst. Yeqûlû digot, Men re'a minkum munkeren, Kî ji we ku munkirekî bibîne, yanî tiştekî ku ji emrê Xweda re ji Îslamê re muxalif be. Felyughayyirhu biyedihî, Bira bi destê xwe wî tiştî rake bibe mani' jê re. Fe in lem yestetî' febilisanihî. Eger nikaribe bi destê xwe midaxile bike, bira bi zimanê xwe li rakirina wî tiştî bişixule. Fe in lem yestetî' febiqelbihî. Eger bi zimanê xwe jî nikaribe, bira bi dilê xwe jê nefret bike û ji wê derê dûr bibe. We zalike edaful îman. Ev ya jî îmana zeîftir e. Yanî di bin vêya de jê zeîftir îman tune ye. Rewahu Muslim. Muslim vê hedîsê rîwayet kiriye, Xweda jê razî be. Belê Seyda. Seyda eger ku bi dilê xwe jî nefret neke wê çawa be? Li gor ku ji hedîsê tê fehmkirin ew ê îman tune be. Lewra di rîwayetkî dinê de Resûlullah wiha gotiye, Ew kesê ku bi dilê xwe jî nefret neke û ji wê cemaeta munkera dûr nebe, bi qasî hebika tuxumê xerdelê jî îman di dilê wî de tune ye. Belê Seyda. Ê Seyda ciyê ku tê de saz tê lêxistin û zilam û pîrek bi hev ra kilama dibêjin, dileyîzin ji wî ciyî re çi dibêjin? Li gor ku me ji devê xelqê zemanê xwe seh kiriye, jê ra tê gotin pavyon. Belê Seyda. Ev car ewan ciyê ku tê de araqê vedixwin ji wan ciya re çi dibêjin? Li gor ku me bihîstiye ji wan ciya ra dibêjin meyxane. Belê Seyda. Lê ewan ciyê ku filîm tê de têne leyîstin ji wan ciya re çi dibêjin? Li gor ku em dizanin jê re tê gotin sînema. Belê Xweda xêrke Feqî Abdullah, mexseda te çi ye, ev tu de'wa çi dikî bi van sual û gotinê xwe? Seyda lewra îro aletekî heye, jê re dibêjin televizyon. Di vî aletî de Her new'ê xerabiyê tê nîşandan. Ji qîz û pîrekê tazî bigire heta vexwarina araqê. Tevlî vî qasî ev alet di mala gelekê mislimana de heye û bê xem lê dinêrin jê neacizin. Li gor vê hedîsê halê van însana çi ye? Xweda muhafize bike feqiyê delal. Dibe ku van kesa gunahê wê nizanin. Lewra em îro nikarin ji însana ra îslamê bi temamî bêjin. Tu bi xwe dizanî, li gor mezhebê Îmamê Şafiî, qolanya ku hişkbûna wê ji 60 dereceyî berjor bibe, necis e. Yanî limêj pê nayê kirinê. Lê belê em îro dibînin ku xelqê me serê xwe bi vê qolanyayê dişo. Û em newêrin bêjine wan, heyran, ev qolanya li gor mezhebê Îmamê Şafiî necis e. Lewra ew ê maldarê xelqê me berê xwe ji me bizivirînin û li halê me nenêrin. Ji ber vê qasê em newêrin ji xelqê re Îslamê bêjin. Îcar ji vê hedîsa ku me di dersa xwe de xwend, tê zanînê ewan kesê ku di mala xwe de bi kêfa dilê xwe li van leysika guhdarî bike û binêre, Xweda mihafize bike. Gunahekî ji gunahê kebaîr yanî gunahekî pir mezin dike. Xweda nîşan nede, heta dibe sebebê hindakirin û veşartin û hindabûna îmanê. Belê Seyda. Bi vî şeklî Seyda û Feqî bi roja xwendina xwe dewam kirin. Feqî Abdullah bi temamî quweta zanabûna xwe da ser femkirina dersa xwe yê nû. Xwedayê Teala wisa zanebûnekî dabû Feqî Abdullah ku di dersdana wî de por cara Seyda heyrî dima, belê ew di girtina dersa xwe de qet carekî jî nediheyirî. Îcar malûm e, di dersa wan de di heqê her meselê de ayet û hedîs derbas dibûn. Mesela ayet û hedîsê ji bona rabûn û rûniştina însan, ji bona xeberdan û nexeberdana însan, ji bona xwarin û vexwarin û lixwekirina însan, ji bona dan û stendina heq û hiqûqê însan, ji bona hurmeta mezin û şefeqeta biçûka û ji bona qiyam û serrakirina li ber zalima û teblîxa dîn bêkêmayî û şiyarkirina misilmana û ji bo rakirina meyl û rometa navbêna feqîr û zengîna û wekevbûna miletê reş û spî û wekevbûna bi çav û bêçava li ba Xwedayê Teala Ezze we Celle gelek derbas dibûn. Heqîqeten temamê însana li ba Xwedayê Teala Ezze we Celle yek in. Îlla zêdebûna wan ji hev li ba Xwedayê Teala Ezze we Celle bi teqwayê ye. Yanî kî ji Xweda re bêtir bişuxle û jê bêtir bitirse ew zêde ye ji hevalê xwe. Çawa ku Xweda Ezze we Celle dibêje, Qeştirê we li ba Xweda Ezze we Celle ê ku bêtir teqwa ye. Pirsa kin ev e, Ayet û hedîsê ji bona ku însan pê helal û heramiyê xwe ji hev dû nas bikin di dersa wan de pir derbas dibûn. Piştî xwendina van ayet û hedîsa Feqî Abdullah pê hesiye ku heyat û jîna wî û seydayê wî û miletê wî ne li gorî wê heyat û jîna ku ayet û hedîs dixwazin. Ji bo vî qasî Feqî Abdullah pir xemgîr û melûl bû. Lewra Xuda Eze we Celle bi vê heyat û jîna wan ne razî bû. Rojekî Feqî dîsa di vê tefekur û xeyalê de bû, Seyda gazî kirê. Feqî Abdullah. Lebê Seyda. Kîtaba xwe bîne were em dersê bixweynin. Bismillahirrahmanirrahim El ulemâ'u umenâ'ur rusûli alâ ibâdillâhi mâ lem yuhâlitus sultane. Belê Seyda. Yanî heta ku alim têkilî serok û reîsa nebin emîn û warisê Resûlan e. Belê Seyda. Li ser îbadê Xweda. Yanî Resûlê Xweda bi çi hawayî vî dînî meşandibe û teblîxa wî kiribe, ji îbadê Xweda re, alim jî warisê wî ne, gerek bê kêmanî dînê Îslamê bêjin û bimeşînin. Belê Seyda. Fe îza feelû zalike, wexta ku têkilî sultana bibin, yanî wexta îşê xwe û reîsa têxine nava hev û tevlî hev bikin, Belê Seyda. feqed xanû rusûle fehzerûhû. Ew çax xaîntiyê bi Resûlê Xweda re dikin û hûn ji wan dûr bibin û muhafiza xwe ji wan bikin. Belê Seyda. Feqiyê delal ev ê dersa me dersa siyerê em ê bixwînin. Belê Seyda îja em ê dersekî ji siyerê bixwînin. Piştî ku Resûlê Xweda daweta xwe eşkera kir, mişrikê Mekkeyê dest bi ezyetê li Resûlê Xweda û li misilmana kirin. Belê Seyda. Di van roja de Resûlê Xweda jî bi dizî di mala Erqem de bi mu'mina re suhbet dikir. Belê Seyda. Ayetê ku nû dihatin ji wan re dixwend û misilmana hînê ehkamê Îslamê dikir. Di vê rojê de Xweda Ezze we Celle emrê Resûlê xwe kir ku eqrebayê xwe yê nêz dawetî Îslamê bike û wan ji ezabê Xweda bide tirsandinê, li ser vêya Resûlê Xweda derkete ser girikê Sefayê û temamî însanê qebîla Qureyşiya dawetî Îslamê dawetî terka ji pûta kir. Mişrik ji vê daweta Resûlê Xweda gelek aciz bûn. Heta apê pêxember Ebû Leheb jê re got, Hiş be, we tewbe bike, ev ji bûna vêya bû te me li vê derê civand. Belê Resûlê Xweda. Teblîxa xwe zêde kir û terk nekir. Piştî zemanekî mişrika qerarê xwe da ku de'wa Resûlê Xweda bisekinîn û bidine tefandinê. Belê Seyda. Ji bo vê qasê giregirê mişrika çend cara hatin ba Ebû Talib apê Pêxember. Lewra Pêxember di bin hîmaya wî de bû. Jê re gotin ya tê ji biraziyê xwe re bêjî bira dev ji de'wa xwe berde yan jî tê hîmaya xwe ji serê rakî tê dev ji me wî berdî. Ebû Talib vê teklîfa wan qebûl nekir. Belê ji Resûlê Xweda re got, Ey kurê birayê min! Vê de'wa xwe hinek xefîf bike, tiştê zêdeyî quweta min li min neke. Resûlê Xweda jî wiha cewab da, Ez bi Xweda kim apo. Eger ew rojê têxin destê min ê rastê, hîvê têxin destê min ê çepê, dîsa jî ez dev ji de'wa xwe bernadim. Yan ez ê di vê rêyê de bimirim yan jî bi alîkariya Xwedayê mezin ez ê vê de'wa xwe temam bikim. Gava ku mişrika vê cewaba Resûlê Xweda bihîst, eziyeta xwe, tada xwe, xedariya xwe li misilmana zêde kirin û di bin zulma wan de gelek sehabî şehîd bûn. Wexta ku mişrika dît ne Resûlê Xweda û ne misilman Dev ji dînê xwe bernadin, teklîfa gelek mal û milka û pîreka û reîstiyê li Resûlê Xweda kirin. Belê Resûlê Xweda jî ji van teklîfa qe yekî jî qebûl nekir. Belê Seyda. Seyda madem ku mişrikê Mekkê dawa qebûlkirina van teklîfa li Resûlê Xweda kirin ji bona ku hakimiyeta Îslamê zûtir çêbibe ma qey nedibû ku Resûlê Xweda selellahu aleyhî wesellem ji van teklîfê mişrika reîstiyê qebûl bikirana? Haşayê Resûlê Xweda feqiyê delal. Lewra tarîx şahidê gotinbêjiya me ye. Ji bona meskenê bilind, çiqa serokê ku hatine ecibandinê bi devê neyar û dijminê xwe, mirweta wan li ba xelqê wan hatiye şikandinê. Û paşê di zemanekî nêzîk da dijmin û neyarê wan jî piştê wan berdane û wan bi tenê hiştine. Ev kêmaniya serokê nezan ku hevaltiya neyar û dijminê xwe dike, dibe sebebê xerakirin û hindakirina wî û dîn û welat û miletê wî tev. Belê hîkmeta neqebûlkirina Resûlê Xweda ji vê teklîfa han re, Ew anca Xweda û Resûlê Xweda dizane. Lewra meşandina de'wa Resûlê Xweda bi kelamê Xweda bû, ne bi teklîfê însana bû. Ax, ax! Xwedê xêrke feqîyê min ev çi axîn bû te ji kezebê kişand? Seyda, wellahê eger Îslam ewha be, El temamê heyata xwe tefekur dikim, ez dinêrim 1% Îslamê ya min aniye cî yan na. Eger ku anha xwediyê van ayet û hedîsa rabe, ne min û ne te bi muslumanî qebûl nake. Lewra min ev axîn kişand. Îcar axîn ji me re pir hindik e. Gerek em bigrîn û nekenin, gerek li hêf û doşek me tehemul nekin, gerek xewa me biherme û em ranezên, gerek rehetî bi me tal be û eziyet bi me şêrîn be, lewra îro dînê Îslamê di tarî û tengahiyê de ye û qanûnê kufrê hakim e Seyda. Feqî Ebdullah, Îslam behrekî mezin e û tu jî dibêjî ez ê vê behrê têxime çengika xwe. Lê beriya ku tu wê têxî çengika xwe, ew ê te di xwe de bixeniqîne. Seyda wellahî xeniqandina zikê behra Îslamê bi min xweş e û ez jê narevim û jê natirsim. De rabe here metnê xwe bixweyne, dereng e li te. Tu dizanî ev ê dewleta me, qanûna wê qanûna Îslamê nîne. Eger bi van gotinê te bihse, ne dihêle tu dersê bixweynî û ne dihêle ez dersa te bidim. Ev tiştekî zêdeyî quweta me ye. Tiştê ku ji meriv neyê, ka merivê çi bike? Gotinê Feqî Abdula li gorî Quranê bûn. Lê belê Seyda ji ber tirsa mal û canê xwe lê nedibû guhdar. Îcar feqî bi dilekî kul û kesirî rabû û dest metinê xwe kir. Ka em guhdarî bikin bê Feqî Abdullah wê di metinê xwe de çi bibêje. Eger Îslam ev tiştê em dixwînin ji sedî wî bi zor yekî bi cî tînin. Yanî em warisê li dû peyxember in, ji bo evê ummeta wî em rehber in. Divê hukmê şerîet û dewleta wî bînin bikin hakim li ser ummeta wî. Îslam ne li mêjû rojî bi tenê ye, edaleta heq û hiqûqê xelqê ye. Lewra min axîn ji kezebê têne der, Seyda kanî şeklê dewleta pêxember. Seyda dibê el vî derdî qena pirsim, ecêb dibê ji bo Resûl ez waris im. Xaîn nabin ji bo Resûl waris mela, ne waris im belkî li dîn bûne bela. Wexta dengê van metna hate Seyda, hêrsê wî îlanî rabû gazî feqî kir. Ka were vir ey bê aqil bes bibêje Metre û nîve zimanê te pir dirêj e Nekî qebûl nesîhet û gotinê min Bigire çentê xwe derkeve ji hindirê min Ey bê edeb binêre tu li hevalê xwe Efendî û sakin be wek melayê xwe. Tu fam nakî ji qal û qîlê dersê xwe, tu dev davêjî raser û serwerê xwe. Seyda bi van gotinê xwe dixwest bide famkirin bi Feqî Abdullah ku îtaa Seyda tiştekî lazim e. Lewra Seyda reîs e ji Feqî re û di cihê bavê wî de ye. Ji ber ku ew jî seyda ye ji Feqî Abdullah re, ew çax lazim e ku Feqî Abdullah jî bê qeyd û di her meselê de îtaa wî bike. Belê Feqî Abdullah li gor ku ji dersê xwe fam kiriye, îtaa piştî Xuda û Resûlê Xuda ji wan serok û ulul emra re ye ku ji daîra emr û nehyê Xuda dernakevin. Eger ku emr muxalifî Îslamê be, îtaet tune ye. Lewra Resûlê Xuda gotiye, Di bêemriya Xaliqê alemê de îtaet ji tu mexlûqê re tune ye. Îcar Feqî Abdullah ji ber ku Seyda şiyar bike û wî pê bihisîne ka reîs kî ye, îtaet ji kê re ye, lazim e wiha dibêje. Seyda haşa î ra ser û serwerê min, lewra ew nabin mani'ê dewleta min. Seyda me nas kirî bi tarîxê Îslam, dîn û dewlet û îzzete xweyî meqam. Heq û hiqûq û nîzam û edalet e, Seyda wella li dû Îslamê cennet e. Bê hîsabê Îslam li koma cîhanê, 45 dewlet zêde têtin meydanê. Nabe xuya rengê dîn û dewleta wan, demek tine ne xemxur û dilkulê wan. Feqî Abdullah gelek rast dibêje. Lewra di dinyayê de wan kesê ku dibêjin em misliman in ji mara wan gelek e. Digel vî qasî jî em dinerin ku birayê wan li çarterefê dinyayê gelek eziyet û zulmê dibînin. Mesela li Filistîn her roj ji teref Yehûdiyê Îsraîl ve tên kuştin û gelek eziyet dibînin. Wiha rengê li Moro Fîlîpîn, Îndonezya, Patanî, Azerbaycan, Efxanîstan, Pakîstan, Hîndîstan, Kurdîstan, li duwelê Efrîqa û li her derê dinyayê. Lê belê kesek ji vana serê xwe ranake, li vî derdî napirse û li çarekî nagere. Feqî Abdullah jî vî halê mislimana ji Seyda re dibêje, Belê Seyda dîsa nabe guhdar, dîsa xwe hêrs dike. Ey bêaqil ev çi deng e tu diqîrî Pir buha ye dewleta dîn tê bi çêkerî Pir wekî te hatin û çûn xeber gotin Tiştek nekirin û canê xwe firotin Tê jî wekî wan ruhê xwe bi derbê dî Dîsa lê te kesek ji dil nabe xwedî. Nayên kerîn ewan can û cesedê te Biborînî ji dinyayê ne heyfa te Zanîbî min ji îlmê re gelek hûr im Zanayê me'neyê nuqtê gurrê hûr im Belê wekî te dîsa ez xema nakim Bo vî dînî xulkuştinê asê nakim. Lewra Rebbê Alî ji mer xeber daye, bi destê xwe xwe navêje nav belayê. Seyda vê gotina xwe ji ayeta Wela tulqû bieydîkum île tehlûketî derdixe. Mana ayetê ev e, Hûn bi destê xwe xwe navêjin bi baltarokê ve. Seyda digel ku wesfê ilmê xwe daye jî, belê ji beyta wî ya paşê tê famkirin ku Seyda ya sebebê nuzûl û hatina ayetê nizane û ya ji bîr kiriye. Lewra ev ayet çawa ku Ebû Eyyûbê Ensarî jî dibêje ji bo vî qasî nazil bûye. Dema ku eshabê Resûlullah ji hev re gotin dînê Îslamê gelek bela bûye û fire bûye û alîkariyê wê zaf çêbûne, Îhtiyacî bi me nemaye êdî. Ka îcar em hinek mal ji xwe re top bikin, bizivirin bi bal zarok û pîrekê xwe ve û bax û bostanê xwe ve. Ew çax Xweda Eze we Celle ev ayet nazil kir ji bo ku misilmana şiyar bike, wiha got, Di rêya Xweda de nefeqe bidin, ji bona cîhad û herba bi kufrê re xwe hazir bikin û bi destê xwe xwe navêjin talûkê. Lewra talûka mezin jibîrkirin û terka emrê Xweda ye. Ji van xeberdana hate zanîn ku Seyda ayet ne di cê wî de aniye. Belê Feqî Abdullah jê re nabêje ku tu ayetê ne di cê wî de tînî, lewra ev derbeke pir mezin e ji Seyda re, îcar bi şeklekî din cewab dide. Zanim ji îlmê re kûrî behrek ji behra stûrî Xwendevanek bê qusûrî çi bikim bê nîşanî mela Xwendevanek bê qusûrî çi bikim bê nîşanî mela. Ji îlmê re gelek hûr im xewasê behra digerim Xwendevanekî kubar im tu ji min çi dixwazî feqî Xwendevanekî kubar im tu ji min çi dixwazî feqî. Îlmê te min zeîf dike min di nav xelqê de dîl dike Îlmê te min zeîf dike min di nav xelqê de dîl dike Bê delîl min esîr dike ma tu bi xwe vê zanî mela Bê delîl min esîr dike ma tu bi xwe vê zanî mela. Çima feqî dibêje ilmê te min zeîf dike? Lewra beriya hinga melayê wî bi navê ilmê xwe di nav qewmê cahil de zêde î'tîbar stendibû. Ji ber wî qasî çi gotina ku bigotana eger rast eger nerast qewmê wî bi rastî qebûl dikir. Ji ber ku nizanbûn. Belê feqî çiqas ku bi ayet û hedîsa jî ji wî qewmê re digot, dîsa jê re digotin de bes e ma qey tu weke seyda dizanî. Îcar feqî dixwest ku gotinê wî di nav wî qewmê nezan de werin qebûlkirin. Ev jî ancax bi tesdîqa seydayê wî mimkun bû. Seyda jî vêya zanibû, belê dixwest ku veşêre. Feqî guhdêre melê xwe zêde navêje lingê xwe. Feqî guhdêre melê xwe zêde navêje lingê xwe. Bernede nan û avê xwe cî da li te maye feqî. Bernede nan û avê xwe cî da li te maye feqî. Cîdalê derxeş ciyadê xweşik tu were îfadê Em dev berdin ji înadê nan tê bi Quranê mela Em dev berdin ji înadê nan tê bi Quranê mela. Seyda ji feqî re dibêje dev ji vê qereqerê û cîdalê berde. Ya na ew ê nan û avê te ji destê te herin. Belê feqî wî şiyar dike dibêje ku ez dawa cîhadê dikim Cîhad ne cîdal e. Cîhad şoxlê di rêya Xweda de ye. Cîhad ji bo hakimkirina ehkamê Îslamê û Quranê ye. Eger Quran bibe hakim, ew ê cardin nan û av were. Yanî nan bi Quranê jî tê. Lewra Quran emrê bi birçîbûnê nake.